Ji bo raya xwe giştî giştî dibêjim wekî civaka gelê Kurd, wekî ciwanên Kurd, wekî xelkên bajarê Hesekê. Em dixwazin tiştekî zelal bikin. Em ne li dijî îndîmaca demokratîk in. Yê ku nasnama me qebûl bike, yê ku gelê Kurd qebûl bike, zimanê Kurdî qebûl bike em wan datînin ser serê xwe. Lê we îro dît di ragihandina de hemû jî belav bû. Hatin li pêşiya çavê me tabloya edaleta civakî tenê bi zimanê erebî û îngilîzî nivîsandin. Ji bona me zimanê kurdî qet nenivîsandin. Ji bo wê dema ku ciwanên me yê kurd wekî jin, wekî ciwanan hemû de ev de yek dîtin, hemû kes rabû ser piya serhildan li vê dekê çêkirin. Me got heger rûmetek me de hebe, heger kîjanê kurd dibe bila bibe, vê arma hanê îro li Hesekê namîne. Ew arma me derxist lê namaya me ne xerab kirine. Em tu carî ne bi xerab kirine. Em dizanin esîrê me dest wan de hene. Ew dixwazin di derbarê esîra de Ber li hemberî me bazirganiyan bikin, li ser nasnameyê me çandê me bikin. Esîrê me rûmeta me ne, zimanê me rûmeta me ne. Lê eger ev yek careke din ê dubare bibe, dibe vê yekê ji xwe re mînak bibînin. Em wekî ciwanên Kurd, wekî gelê Kurd çar perçeyê Kurdistanê di rojên panzdehê Gulanê de nêzîk e. Zimanê me wê rûmeta me ye. Yê ku destdirêjiyê li zimanê Kurdî bike, destdirêjî li hebûna gelê Kurd tê kirin. Em 15 salên me şehîd dane ji bo ku em îro zimanê Kurdî li pêşiya xwe bibînin. Ne ku îro li hemberî tu kesên wan nas nakin, dîroka wan kîne tê li pêşiya me, armên me zimanê me dadixînin. Me ev tîpên zimanê Kurdî bi xwîna şehîda hatiye nivîsandin. Heqareta li hemberî zimanê Kurdî heqareta li hemberî şehîdan e. Ji bo wê jî banga min ev e, Kurd Kurd herî dibin bila bibin. Îro ne wexta em gazinca bikin. Îro ne wexta em hevdu rexne bikin. Îro em hemû bi yek bin. Çi Kurd bin, çi partî dibin, destê xwe dêne ser wijdanê me, qirkirin li hemberî gelê Kurd tê kirin Rojavayê Kurdistanê. Zimanê me wê bibe nasnama me. Em ê diriya zimanê Kurdî de zimanê xwe parêzin, çanda xwe parêzin. Em li vê rekê di dawiyê de dibêjin, Bê ziman jiyan nabe, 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 bê ziman jiyan.